Komünün meclisi ku beyni avakırın net peşentiya jinedan, net peşentiya juananda ve evji pişti demek ki teke ve hizmeta destilattariye o evjiş kira hizmet etke evji disaj destilattariye giştira enci bejinç pergarira hizmet etke o her vaha ve jişer perçuni jikırkırine jikoletiye zededir tişteki jmeraneyne jbervi ilo raste Ali gida hevditinin bu aşitiye pekten au veksel müzakerevan reber apo lisernave kurdada de meşandın aliye dişi devlet buhaye lebeli liser milime tişte ku em bigin erkamea serekeji evaku em civaka demokratik bitine avakırın jberçi em hakkas girengi dedin civaka demokratik anji komünü meclisa avakırına yüçman esasi erkahoya esasi benim jber ku em vekkeli kurt revemberiye xwa avanekin xabri xistin nekin em ednava pergali da bihalin jber veki em dibêjin îdî parastina cewherî ne ser esasê çekê li ser esasê siyaseta demokratik û xabri xistin kirinê em çi qas birî xistin bin em çi qas xwe fereh bikin em çi qas dikaribin û xebrê ve bibin pêvajo bu kurva jî here ber serkeftinê ve jî here bixitme jî dîsa salê 2013 wê me venegerin lê ku em xwebrê xistin nekin em dîsa li bendawariyê bimînin em bêjin de kabra devlet hin zagonan bigorîne mira hin tiştên gavên şênber babêje piştî wî em ê van karê xwe bikin ev yani me bibe şaşitiyekî pir mezin jber ku yê ku bi dewletê gavan bide avêtin yê ku bi dewletên em bêjin zagonan bide guhertin jî ev bixweyiye em çi qas birî xistingirî bin em çi qas xurt bin wê hew qas dewlet jî zûtir gav babêje wê hew qasî dewlet zûtir zagonên demokratîk awayekî lezûbez derbixwe jber nan û av avakirina meclisan û xwebrê xistinkirin ji bo me perze ji bo me pêdiviyekî ku divê em li serê bisekinin paradigmaya serokatî li ser esasê ku paradigmaya azadiya jinê wek xençereka di pişta civakê